Dema xweş bê temaşevanê hêja û delal di serî de cejna hemî temaşevana hemî gelê misilman pîroz bê. Em îro mêvanê gundê Nêv ew jî girêdayî bajarê Qamişlo ya. Em ê niha derbasî gund bibin, dayikê xwe jî ziyaret bikin, hem cejna wa jî em ê pîroz bikin. Bi me re derbas bin, em ê niha çine gund. Yadê merheba. Erê erê ser çavê me. Eyda te pîroz bê. Çawa yî tu baş î? Sax Rabbî awa jî pîroz bê. Oy sax bê yadê. Yadê tu karî vê nekî hewlo. Ez de yadê. Em nizanim biştexilin jî. Yadê em karin navê te nas bikin. Zêna. Oy ser çavê min yadê. Çavê te nişî yadê. Ji xwe em kêfxweş in ku yadê Zêna jî bû mêvana me û em jî bûn mêvanê melayê nakê. Sax bê gelek spas. Yadê ji xwe em bêhtir yanî dixwe bidê naskirin. Yadê Zêna çi kar kiriye di vê gundî de. Tiştê were bîra te. Dema berê roja îro. Xwedê em diçûn pûş. Te dît nazik me dahe û dorê ca me dikişand dikirin bênder û dora me li rastê dixist me dikir ka. Piştî wê ca me dikişand bi şalka. Welleh me 15 20 rojan me ka dikişand bi şalka tanî malê û kulekê me hebû me kulek didotin me dikir penêr û xwedê me me herî me çê dikir me serxaniya teya. Me serxaniya de teyandin me dîwar teyandin. Ev bû xwedî me ev kar dikir. Kedê pûş xwe te behsa pûş kir. Kedî li deverna piştiyê wayî pûş naşibihê hevdu. Piştiyê we çawa bû? Erê piştî berê min mala bavê xwe û çaxê hîn me me ji cana piştî me bi werîsa me girê didan û me dikir serê xwe ji wê çolê me tanîn malê. Yanî piştiyê we ne bi alîkî bûn? Hin hene piştiyê we alîkî bûn, hin hene grover bûn dikirine serê xwe. Na na grover bûn me dikir serê xwe di werîs. Erê me tanîn malê. Û erebe hebûn me dikişand terektor hebûn tirêla hebû me dikişandin. Te rojê çend piştî pûş tanî? Xwedê ne gelek hema carna sibeha min dido tanîn û hew min gelek nikarî. Aciz nedikir. Yadê di ber pûş re we çil malê dikir, ji xwe dema berê nanê tenûrê bû. Me hevîr dikir, me nanê tenûrê çêdikir. Em dihatin ca me kulekê xwe didotin, me firavîna xwe çêdikir. Me zarokê xwe. Paleyî jî te kiriye paleyî? Na, paleyî jî nîsk. Nîsk te dî lo vê taliyê hebûn neketene ber de rastê me desta diçînî. Me desta diçînî. Me tanîn malê me kaya wa dikişand. We kaya nîska jî dikişand. Me kaya nîska dikişand. A bîqya, bîqya jî me diçand ji pezirê. Zêde dima me ew jî kaya wê dikişand. Me diçand bîqya ha wilo dibû. Hê ji xwe digotin dema berê yanî dayikek bi tena xwe ne bênder. Tena xwe ne bênder. A nedikire ka dîna de yan jî wextê Ew efara nîska û ev tiştê wilo digotin bi cemaet dikirin. Dayik nedî jî alî wa dikirin, keçikê gunda alî wa dikirin. Ew zemanekî berî ew alîkariya hingî hebû yanî cem. Keçik giş dihatin. Wê şevê ayekî bikişandan a malekê. Ew lo tifaqî bû. Her şev dora malekê. Her şevê dora malekê bû. Dikişand. Wê vê talê nema kes hat alî hevdû. Her kes kê xwe dikişand. Yanî te bi tena xwe ev kar kir. Xwedê carna jî ciwankê wek te û dilê wa bi min cîran dihatin alî min jî. Erê wela cihingî ka me gelek bûn. Çar xanî dadigirtin. Kulekê me hebûn 70 80 kulek bû. Ez diketim hundir li min didot wela xwêdana min paniyê min dad. Teebî. Te bi tena xwe ew didotin. Erê wela tenê. Ji xwe digotin pez yanî diewidî ser destê dayika xwe bi xwe digihandine hevdu dayika jî bêrî dikir. Yan jî hineka serê pez ji te re digir çawa? Xwedê em tenê bûn, em wehîd bûn, zilamê min ez û wî tenê bûn, ew zarokê me hûrik bûn. Me dikir hundir di me di hundir didotin. Erê wela min ca me nê şîrê xwe bianiya, av sîtê wilo me tije dikirin. Tenê ca ana dema karim î kê bidoşim. Xwedê cana jê mextê min dima ev me vê talî ev piçî kerebedî derke hat ev çikê dew derketin. Xesale eh me ji xwe ji bo darokê xwe re dikir nîvîş dixwarin. Kule gelek bû. Eh dikir beradê. Tecrûbê xwe ji kê girtin? Dibêjin hin dayik bi dayikê re ev kar kirin, hin jî bi xesûyê xwe re kar kirin. Yê xwe te ev kar bi kî re dikirin? Ez tenê bûm. Eh em hatin xesûya min gelkî nema got kî piştî hatim nema kir. Kiristê min de. Yanî te xwe jê elimand. Eh ji berê ji mala bavê xwe jî min kiribû. Pezê mala bavê min jî hebû. Berê jî min kiribû û dihatim cel min nerî digot maşallah wa tu zanî keyfa wê dihat. Tevî hin hinan mala bavê xwe nakin. Eh. Xesû jî bi ware alîkar e. Eh. Yanî hino hino xwe li ber destê wê jî dielimêne. Xwedê min mala bavê xwe hemû tişt kiribû. Min du ten û nar malê çê dikir. Mala bavê xwe. Û dihatin jî elhamdulillah min zanîbû hemû tiştî. Her tiştê min dikir. Hedê wexta hûn nexweş diketin yan jî wexta xwestiba wexta zarokê we çêdibû. Dextorê we ji ku bû? Xwedê pîrik ev ca wê wele da ca cîlan. Ca wê li gund bû. Wê çaxê em neçûn me fedî dikir me digot narin ser textora. Ciwankê ew ji ber xwe digot wer bişîne dû min zê bê. Erê wallah. Yani hûn neçûne cem textora jî? Na na em ne. Bes vê taliyê hûn ez nexweş ketim ca ez diçûm. Ez diçûm ser textora. Zarokê te hemî ser destê pîrikê çêbû? Ser pîrikê eh. Ser pîrikê. Ne ne emeliya ne bi tiştek. Erê wallah. We çûne çolê jî û zarokê we jî biçû. Erê wallah. Erê. Wallah me karê derve jî dikir me ê me hê hindirê xwe jî dikir. Erê xwedê. Ji xwe digotin dema berê xanî bi kelpîça çêdikirin. Te xaniyê xwe wexta kelpîç we dibirîn, ev digotin dayîk yan kelpîç dibirîn yan jî alîkarî bi kufletê xwe re dikirin. Na na her Te xaniyê jî te behra te di xênî de jî nebû çêkirina xaniyan. Xwedê me. Ekî din hate pûş danî te kelpîç jî birîne. Me giş bi pişt piştiya û şalka me davê ser xênî me pûş dikir. Erê wellahî. Û niha jî xanî hemû bûne tûtiya, rehetî jî çêbûye. Rehetî çêbûye. Na na cana hinek tûtiyan in xwedê hinek jê wilon in û erê. Xoya dê deq jî ser wecihê te heye, heyvok heye, giranê te zêr in, Erê xwedê. xizêm heye. Ê berên hîn. Em karim tecrûbê xwe ji we bigirin. Ev çima li vê derê kengî te deqandiya, xizêm ji kengî ve, di la te de ye, dinan zêr e. Emrê min belkî zarok bû, wê çaxê xelkê avana xwe dikirin deq. Heyvoka. E heyvoka. Îca min ca xwe digot yadê ma ez herim deqa xwe kim digot her. Îca vê terê poşman bû çima min deqandin. Ez hîn zarok bûm ev xizêmana bi pênc wereqa bû. Zêr e. Û ji wê çaxê tê de û nedikevê û ez jî dernaxînim. Erê Û nanê te jî ji xwe zêr e. Erê xwe zêr e. Yadê dayikê me dibêjin hin keçik bûn biçûçik bûn xwe dideqandin. Hin jî piştî çûne mala zilamê xwe deqand. Dayikê me jî dibêjin em poşman bûne. Erê wala. Çima em poşman bûne? Nema nexweşik. Nexweşikin yanê. Nan hîn em zarok. Yê weke qenaet li cem ez dibêjim xweşikin. Xweşikin yanê. Evel ber çavê te jî heye. Ew jî ew jî lê kir. Ew çima ew nakê ji bo xwezaya çav. Yanê ji bo wilo xweşik bûnê. Cihna dibêjin çav sist e, deqên ji bo çav. Xwedê ema me wilo xweşik bû me lê kirin. Li vir na jî digot dayika ji me re digotin xwe nedeqêne. Cîna jî. Dayika te gotiye xwe bideqêne. E digot her tu çil xwe çil û dike her. Îca ez hema ew terê li xwe kir. Belê. Erê wala. Ya dê wekî dîtirên ha weke gundê nêv. Yanî gundekî xweş e bi rastî. Piraniyê wê jî şînatî ye. Deverin hene yanî Ji malê xwe jî derketina malê xirabe jî di gund de hene. Çûne nîvê wê ji evê bê mane bêtir çûne beled. Belê. Hemî bêhtirê xwe çûne bajêr. Çûne bajêr û xanî giş ketin. Nema tên gund jî. Belê. Erê wala. Yadê niha weke me behs kir niha xwezaya gunda û ya bajêr. Tu çawa rehetî? Di gund de yanî tu bêhtir rehetî yan jî çûna bajêr? Bi Xwedê gog mero karibi qeweta mero hebe gund xweş e. Em ji xwe ser li xwe dirûtên, bêhna mero bê derdikeve. Erê beled rehetî mero de cewaz ji qada aciz e. Mero aciz e. Erê paqijî ye. Elhemdulillah. Erê bi Xwedê em mirîşka jî xwedî dikin, nedeh kulekê me hene. Hey tu xwe ji wê dayikê neelmende textoriyê wexta ez dibêjim neçûne cem textor. Zarokê me ser destê wê çêdibû. Na bi Xwedê min jê neelmend. Ew dayik ji xwe çûne rehmetê. Çû rehmet. Zû çûyî zû diçûyî rehmetê. Ew tiştê ji wer digotin weke tecrûbe. Zarok ser destê wê çêdibû yan jî derman ev tişt wan nake. We xwe ji ber destê wê neelmande tiştê. Na bi xwedî. Na bi xwedî. Ana yanî adî jî biwelidin ew nema wê herin ser textora. Nema xwe pîrka diwelidînin. Dirûnin. Yadê ji xwe ji xwe siba eyde jî bi rastî em jî ji xwe me di serî de jî got cardî em bêjin eyda haciya li hemiya pîroz bê. Tu ji bo rojê eydê yanî îro êvara eydê ye bi rastî jî rojeke bimbarika girê erefêt wexta dibêjin hecacî çûne girê erefêt ha û dayikin jî ev nih rojê ya bi rojî ne û îro jî dibêjin rojî pir xêr e. Me nek nikarî bi qeweta em tune. İnşallah rojiyê te girtî jî hemî qebûl bibe. Yadê çima taybet yanî wexta dibêjin girê erefêt dayikê me jî niha li hecê ne çûne berêya li hecê ye. Erê da. Rabbî xwe teala xêra xêra wa binivîsî inşallah. Wey sabê yadê Xwedê ji te razî bê. Eyda Remezanê ji xwe heyvek rojî girtin. Şeşek pey de girtin. Na ev nake jî deh roja berî eydê digirin. Ev a dehek dehekê hecacî yanî. Dehekê hecacî. Ma niva me rok jî negirt. Ê ji xwe te têra xwe girt. Me xwest em pirs kin dema berê wexta tu çûyî çolê ekî de rojê pûş wexta we dikişand we xanî çê dikirin we paleyî dikir. Ekî de dikete ber weke îro de êvara eydê yan jî berî eydê bi sê çar roj e. Hingî we rojî jî digirt wextê we ew kar dikir. Bi xwedê wê çaxê me nedigirt. Wextê wilo miteebî me nedigirt. Na hîn di wê de wexta wilo çon mola de em ne di wextê de bûn. Bes hîn keçkaniya xwe rokê jî me nexwar. Tim me digirt. Ez zarok bûm jî me digirt. Erê wellahî. Ji xwe yadê digot me sewk timî bi tenûrê çêdikirin. E nan. Nanê tenûrê. We ê xwe çawa sewkê xwe yê eydê. We jî bi tenûrê çêdikirin yan jî we di firna de çêdikirin? Na na me tenûrê. Tenûrê. E me tenûrê. Yanî hemî jî tenûrê. E e giş bi tenûrê me çêdikirin. Çaxê firna tune bû. Kulîça em jî dibêjin sewik. E erê. Belkî ser te xerîb e em dibêjin sewik. Erê. Dever na dibê kulîça. A. Yanî li hal vî gundî hê jî bi tenûrê kulîçê xwe çêdikin. Hîn jî ê ku kêfa bixwazin ji xwe bi tenûrê çêdikin. Hinek firnê çêdikin. Erê wele. Hûn em dikirin ana zarok ê cahiz dikirin tînin. Nexweş. He ê cahiz tînin. Yanî te zarokê xwe zewicandine? Xwedê Behsa rehmetiya xwe xwe. Di di keçikê min û di lawikin. Xwe tala zarok ê mizewicin keçik jî û lawik jî. Elhamdulillah zarokê wa Keçika wan Mistefa ana dirica me a alakê min. Elhamdulillah. Wana kezba me ne çûne ser zarokê xwe li beled û ez û kalo li vir malê. Yanî ekî de wê ê eyda we jî pîroz be. Erê. Wê ê ne mal bava jî. Erê sax. Bi xêr e yadê. Û ca ana wê îro bên malê. Belê. Wê ê ne eyda xwe jî li gund bikin. Ew ê eyda xwe li gund bikin wê herin. Karek hebî jî wê bikin. Wê herin. Erê yadê. Yadê em jî Dibêjin ji niha ve cejna we pîroz bê. Sax û her sal xêr û xweşî cejna xwe pîroz bikin. Ji bo dayika, ji bo kesê ku niha îro li xerîbiyê ne. Gelek keçik, xort, bav, bira li xerîbiyê ne û dûrî eyda dayik û bavê xwe ne. Tu ji bo wî wa çi dibêje yadê? Yadê dûrî me keçik wela mana ez telefonê şixil me nizan biştexilî. Tiştê dizanî bê ji bo wa xorta li xerîbiyê sibe cejna. Hûn cem ca xwe bavê xwe bê eyda xwe bike qubana we bê me kişa we em nizan bêjim la wela ez hew zanim. Temam yadê em jî ez û te her du cejna her kesê li xerîbiyê dûrî dayikê xwe bavê xwe pîroz dikin û em dibêjin malî ava û cejna dayik û bavê wa jî pîroz dikin. Her heb. Yadê merheba. Hele hele. Çawayî? Wala tu sax be Rabbî. Cejna te pîroz bê. A te jî pîroz Her sal xêr û xweşî bê. A te jî xêr û xweşî bê. Ehlen û sehlen. Sax bê yadê. Rewşa te çawa ye tu baş î? Xwedê hemdillah tu qede. Elhemdulillah. Em karin navê te jî nas bikin? Aliya Ûsif. Wey ser çavê min yadê. Çavê te nêş. Em kêfxweş bûn em jî bûne mêvanê mala te. Ehlen û sehlen. Û tu jî bûyî mêvanê bernama çanda dayî. Çavê min ehlen û sehlen. Wey sax bê yadê. Ya dê em karin hê bêhtir te nas bikin. Ya dê çi kar kiriye di vî gundî de, çi zor û zehmetî dîtina. Te dî dibêjin dayîk her tiştê giran, karê giran ser pişta dayîkê ye. Em dixwazin ji dayika xwe jî pirs bikin te çi kar kiriye kerem ke. Xwedê hema em kirî heyatê bes. Çol û pûş û kaw û nîsk û bîstan û heya vî emrî. Hew. Yanî karê çolê jî te Çolê giş giş erdê me ser pişta min bû. Bavê wan kî feqîr bû, giş ez bû. Elhemdulillah. Karê mal û çolê hemî Çol û mal giş û heywan û giş giş sê min de bû. Zarokê xwe jî min qîmîş nedikir çik bû. Qîmîş nedikir bi wan bikim. Giş ez. Heya ana ez bi wan akim. Ê wallah. Xwe pez jî xwedî dikirin? Fazla 20 heywan jî me xwedî dikir. Ji xwe pê dieyşîn. Û ji xwe bêrî jî hebû, dew jî hebû. Dew me heb hemû tişt hebû. Yanî tê dibêjî ew qa tişt we dikirin. Û xanî jî kelpîç bûn, we pû jî tanî. Me dibirî, me tanî, me ka ha ji wê çolê pişta xwe dikir û tanî. Heya nîvê şevê me ka xwe dikişand kir xaniya. Û em giş lo bûn, çawa giş lo bûn xweş bû. Erê wela. Digotin ya dê 40 rojî deverekê maye heta xanî çêbû. Ev xanî me xera kir, me da mala ê me yî berê bû, berî sed salî bû. Ca em çû ketin xaniyê mala berê me de 40 rojî. Zarokên baş bûn, ne ne qedehek çayê ji war çêbû ne firavînî. 40 rojê ew malana ez bû. Tu bi tena xwe bû. Min digot hema paqij çêkirin hema ya tiştek têke giş ez. Erê wallah û alî wa dikir û 40 rojî ca em hatin ketin xaniyê xwe de ê mala bavê min de bû. Yanî hûn bi silametî hatine xaniyê xwe. Îca heya ku xelas kirin em hatin. Yanî dema berê ji xwe niha jî eyd e. Bi rastî jî eyda herî mezin e. Eyda Haciya ye. A. Dema berê eydê wey Haciya dibêjin eyda mezin e, hin peza ser jê dikin, dihya çê dikin. Yan jî rojî, dihkê rojiyê digirin. Eydê wey berê çawa bûn we çi hezirtî jê re dikir? Ew jî wek ana kulîçe me çêdî ana min nema kulîçe jî çê dikim. Na. Kulîçe bû, şekir bû, mêvan dihatin. Tu li vê de nikarîbû bineriya ji insana. Ana heyayê ve têkî nabînî. Kulîçê we jî bi tenûrê bû? Ev tenûrê bû. Erê wallah. Yanî ew tema wa kulîçê tenûrê. Xweş bû. Ana ana zarokê me min bênim ê tenûrê çêkirim. La wala ê tenûrê xwarin dadin. Nikarim. Xwedê ana bên bêm ê tenûrê çêkirim. Inca heya bê. Ya dê dema berê ji xwe digotin ê hinka mekîne nebûn cilkê zarokî xwe jî bi desta didirûtin. Na wala. Ka ê we çawa bû ê te wexta dayika te ji te re wexta dayika te ji te re. Ew bi desta dirût. Bi destayê te dirûtin. Bes gava dihatim mala xarê xwe mekîne hebû. Wexta dayika te kara te eydê dikir. Ew dem tê bîra te. Hinekî ji me re Çek ji me dikirîn. Tişt hine wek tu dibê destê me dikiri. A ev bû. Êvarî me çekê xwe ber serê xwe da zey me yêqên dibin sibe hin ji xwe re bigerin. A ev bû. Wextê emrê me çûçik. Û qulib te vêca te sewik jî bi tenûrê çêkir. Heya ana got, ana dibê zarokên bê çêkin. Ya we hela berê diçê. Me çêdikin. Me got ê karebê ê firnê nexweş e. Hişk dibe. Me bi tenûrê çêkir û xweş bû. Yadê ji xwe li deverna dibêjin her cihî jî digot dema berê di roja eydê de şorbe çêdikirin. Şorbe şîr çêdikirin. Ew ez tê bîram li mala bavê xwe. Erê welleh. Çêdikirin û datanîn û ca zilam digeriyan dihatin herkê hinek jê dixwar û diçû. Û ca maşallah pir bû xweş bû xweş bû. Eydê berê xweş bû. Yanî herwend rabû şorbe bê. Çi mala hey giş şorbe giş şorbe ew goşt herî ji xwe re çêdikirin. Bes ê digeriyan şorbe bû li orta li datanîn dixwarin û diçû. Erê welleh. Ev şorba. Ew tê bîra me. Erê di malê de. Yanî. Şorba şîr. Ji xwe dayik jî piştî nîvro yan roja dî car dî diçine eydê hevdu. Dema berê. Xwedê a berê ana kesa ma dir. Kêm hava cîranê me ne xwedê em neçûne eyda wa. Wallah. Çima ya dê car dî û naçine eydê hevdu. Yan jî niha di roja îro de wexta hûn şorbê çêkin dengê nîvê odê. Yanî ev tişt cem we mana yan jî we terika. Na nemayî ku lek tune ne wey. Min me kan heywana xwe dî ku nana min yek tune. Na heywan tune. Û hebî jî çê nake. Xwedî ew ew adeta çû. Çima ew adet çû ya dê? Wê adetê car dî em em. Ê de ka xwedî vegere. Pez li her cihê hene. Em car dî şorbê deyne nîvê odekê. Ma nexweş bû. Nîvê xurfê ah. Te dî 20 silam ketin hewşê û derbas bûn hundir kevçîk herkê lê xistin û çû. Erê wallah. Dibêjin adeta ew adetê me yî berê ne erê. Erê wallah. Niha jî xwarina we yî di roja eydê de bêhtirî xwe. Un çi bi kar têrin yanî? Xwedê zarok kêfa nanê sêlêr tê. Ereb cem me hene em nanê sêlêr ji wan çêdikin û goşt. Ê heywana hebe wek tu dibêjî dehî hebin em ê wa çêdikin. Tune bin ferûc in. Erê wa. Û şorbe çû? Şorbe na na na. Şorbe em herin bikirin ji xwe şîr bînin ji dîkî bînin. Ê çêleka li gund heyî em çêkin yana şîr nemayî û ew adet çû. Erê. Yadê em jî kêfxweş bûn. Em dibêjin hemî eydê te bi xêr û xweşî Ê te jî û tê xêr. bi zarokê xwe re û Ahla û sahla bê cîranê xwe re bi xêr û xweşî derbas bikê. Hemî eyda bibînê ya dê. Sax bi Rebî Sax bê rehma Xwedê tê lê dawiyê bareke. de çi ji bo dayika dibêjê ji bo eyda haciya kerem ke ya dê. Xwedê çi bêj. Silavê xweşkî dişênê eyda kê pîroz dikê. Zarokê birê me li bele Elmanyan ê tiyê me ê apê zarokê me silavê me ji giş şar û keçikê birê me re û Wema şevalê me gişar û tu sax bi. Gelek spas. Em jî eyda te pîroz dikin. Te jî pîroz be. Em dibêjin eyda te û malbata te û gundê te hemiya pîroz be. Ser çavê me hatin. Hemî eyda bîne yanî. Gelek spas. Gelek spas. Ser çavê me. Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî em îro li cem dayika xwe ne. Dayika me jî tiştê me pirs kirî heca xwe kiriye. Temenê yadê jî 92 sal in, em jî niha mêvanê wê ne, em jî kêfxweş in û em ê niha biya dêra ji xwe mijarê xwe jî çêbikin û di serî de em cejna hemî temaşevana pîroz dikin û cejna Yadê jî pîroz bê. Yadê merheba. Çawa yî? Baş elhamdulillah. Yadê cejna te pîroz bê. Ahlan û sahlan ser çavê. Çawa yî? Selametê baş elhamdulillah. Yadê em karin navê te nas kim. Cemîla Hesen. Wey ser çavê min Yadê. Temen dirêj bê înşeallah. Xwedê zarokan Yadê bi rastî jî em cihê kêfxweşiyê ye. Dayikeke 92 sal temenê wê nake û niha jî em li pêşberî ne, em jî hêza xwe ji dayikê weke te digirin, em kêfxweş in bi rastî. Em dixwazin hê bêhtir te nas bikin, Yadê di jiyana xwe de çi kar kiriye, Dema berê ji xwe destpêka jiyana te di vî gundî de ye kerem te ye. Me hemû kar kiriye. Em em biçûk bûn em xwas li eydê digeriyan. Bê şihate. Li eydê bê şihate li eydê digeriyan. Îca nok dan me mewîj dan me. Eh. Ûca em mezin bûn. Em diçûn qirşka, diçûn qurmka. Me pez hebû, me çûn bêriyê, me kulek didotin. Eh. Ev emrê te çiqas bû hingî? Emrê min ez bi emrê xwe nizanim. Wexta ev kar te dikir, te got nok û mewîj dane me di eyda de. Ê wela ez bi ma Tu dor de. zarok bû yanê? Ez zarok bûm. Eh. Erê. Yadê dûvre ew te got em çûn qurmika, qirşik, qurmik yek in eynî yek in. Ew kar hino hino kar jî mestir dibû. A li gorî taqeta te kar jî mestir dibû. Te karê jê mestir te çi dikir? Karê çolê yanî Karê xwaz çi çolê bû? em diçûn ber kuleka. Em diçûn me navê çi ye çolê me me pûş da hevdû. Me dikir kom û bi erebana dikişandin. Bi piştiya bi erebana radiştinê tanîn malê. Eh. Tena xwe te ev qa kar kiriye? Min gelek kar kirî lawo, gelek. Gelek kar kirî. Îca nema tê bîra min. Te bêrî jî kiriya? Min bêrî kiriye. Ez ê alîkar bim te re. Sîsî tilê wilo tije şîr. Îca zarokê me biçûçik bûn. Dihatin, xwe pê digirtin ew digot diketin nav avê, diketin nav şîr. Diketin nav şîr divê wan tija şîr dibû. Erê wele. Yadê ew şîr we çi dikire jî? Ji xwe dema berê meşk bûn. Meşk bû, sê me meşk û sêpî hebûn, sêpî dar bûn. Îca me dikila, Dikila bi şev radibû bi şev. Bi şev radibû me dikila heya pez dihat ser bêriya. Heya saet deh me dew dikila. Kehrebe jî nebû? Kehrebe tune bû çaxê. We çilo ew mast cemidand, we çilo dikir? Ber hewa, ber bayê xerbî kir teşta. Berê bayê xerbî cemidî teşta cemidî me li hev dixist cemidî û me carê qeysa me hebû satina xwe tije baz dikir me rameşkê da awil û rûn pê diket. Eh nîvişk. Hûn çûne ser bana we pez ji vî gundî derdixist yan jî Em ê çûn Evdilezîzî. Çiyayê Evdilezîzî. Eh çûn Evdilezîzî. Yanî we pez malîtî dibire wê derê heta Malîtî me dibir wê derê pez diçû û em jî bi kimyona diçûn bi erebana ê bi erebayî hebû pezê xwe dimeşiya bi erebana xwe dimeşiya. Yadê ew kon wexta we kon danî ekîd ew kon bûn. Erê yadê kon konê me hebû konê me hebû me vedigirt Uca alîk berx tê de bû, alîk pes tê de bû, alîk em tê de bûn. Uca me çît hebû lawo çît. Çîta nas dike. Çît hebû me vedigirt û carê em lê radiketin. Derdorê kon jî çît bûn. Hineka digot çît jî dineqişandin. Çît jî neqişandin. Erê wela. We çîtê xwe jî dineqişandin. Rojane yanî li wê derê hûn diman çend mihê xwe li ser bana we diqedandin? Em heya mûsim derdiket. Heta mûsim derdiket. Ew ji xeynî keyandina dew, ew şîr zêde wexta dima. We çi dikire jê yadê? We dikire penîr yan jî we. Ê me de heywana û ê me dikir çortan. Ew dibêjin şûrtan, hin dibêjin yanî li milê koçerata dibêjin Jajî. Jajî, şîjik. Ew jî Şîjik, bi kar tanê. Ê we jî şûrtan bû. E şortan bû me radixist ser paşkekî û xuya ziha dibû me hiltanî. E. We zivistanî bêje bi kar tanê. Me zivistanî ca nerm dikir dibû wek çeqilmast. E. Yadê we nanê xwe çilo çêdikir? Nan tenûr bû, sêlê bû? Nan sêl bû. Sêl bû. Sêl bû. Me sêla xwe datanî û nanê xwe lê dixist. Û ji xwe mêvanê we jî diçûn û dihatin? Erê welleh mêvan jî çûn dihatin. Şivan hebûn, du şivan bûn, sê şivan. Di do li ber pez bûn la welleh û yek li ber berxa bû. Û êvara jî digot tifinga wa li milê wa bû haristî dikirin. Yanî digot ji bo heywanê xerîb jî êrîş êrîşî pez dikirin. Erê la. Ê we ev tiştê wilo we dîtin ya dê? Erê la wele li ber pez bûn. Wexta me digot diz. Me digot diz yanî wê bên pez bibin. Digotin yan gur jî hebûn. Gur li wa li wê derê hebûn gur. Gur jî li Evdilezîzê gur hebûn lawo. Ya dê wexta dibû eyd û li ser bana wexta dibû eyd we çi dikir li wê derê? We eyda xwe li wir pîroz dikir yan jî? Ma eyd ma eyd wê çaxê ne wek ara bû law eyd tune bû eyş û herkê karê xwe dikirin. Karê bi Xwedê û karê xwe bikin. Ê ber pezê xwe bê ê karê xwe bike qirşka bînê me biçûa xem Biçin ya biçin ya têkra şalka xwe û banya ya. Na jêr digo navik lê dikir law. Botal bû çi bû? Na ya dê botal wan dera tune. Li wan dera nebûn çi? Na. Li Evdilezîzê. Na tune. Yanî ew ji bo yî erdwê xwe yî bin nanê sêlê we tanê. Li jêr digo sir. Ya dê hûn li ku derê diraketin hûn dirazan hûn li ku derê bû? Te dî digotin li wa dera wextê bana Te dî mar hebûn, tûpişk hebûn. Li wê derê hûn li ku derê radiketin wexta êvara? Min konê xwe radiketin. Min konê xwe radiketin. Me paqij dikir. Me dişûşte û de paqij dikir. Û êvarî cihê xwe datanî sêla agirê me agir dikir tiştek nedihat. Û piştî hûn divegerihan, ew ji xwe hiriya pez hebû, pirça wan. We çi jê dikir ya dê? Hiriya pez, hiriya pez dibirîn bi meqes, bi hevringê wê çaxê hevring bûn. Dibirîn dibirin dêrê, difirotin. We jî we nedirist, digotin dayika diristin yan jî dikirine kon, kon ji rîs çêdikirin. We çêdikir ji wan nakê, ew pirça heywana wan nakê. Yan bizin belkî di nav pezê we de nebû. Na bizinê me tune bûn. Bizin tune bûn. Me dikirî. Erê digotin dayika li wê dê ristin jî dikirin. Erê ristin. Hirî diristin, teşî ev tiştê Bes me merş çê dikir, me digot merş. Belê. Merşê tayişk ê mûyî we çê dikirin. Na ê hirî. Hirî. Erê. Hemî jî ser destê xwe we çê dikirin. Giş bi desta. Ê me hîn ya hîn merşek heye. Hê merşek jî li malê ye. Ya dê ji xwe hîz. Ew hîz wexta we rûn dixistiye de. Niha dibêjin hemî qazana çêdikin. Hîzê te yê rûn jî hebû wê demê. Erê yanê ne yek bû sê çar pêncek bûn. Erê. Û rûn û hemî tiştê we jî ser destê xwe we li wê derê. Giş ser desta bû. Me rûnê xwe çêdikir. Datanî zelal dibû me vala dikir. Îca ew ê binî me dikeland. Me dikeland qij dikeland paqij dibû. Ew jî ew jî me dixwar. Yadê wexta hûn divegerehane gund, wexta heta çaxê mûsimê diqediha hûn divegerihan. Weke gund ev gundên ha em lê. Piştî hûn divegerehan ew we çi dida we heywan, sewal, niha tiştê we bi xwe re dibirine wê derê. Birçî nediman we qûtê wî heywanî we ji ku peyde dikirî de. Piştî hûn divegerehane gund. Wexta em biharî em diçûn Çêre hebû rehma Xwedê hebû. Çêre hebû pez dixwar hemû tişt law hemû tişt hebû. Wele çêre xweş bû. Wexta me digeriyan jî kê zad hebû. Zad hebû. Cardî pez birçî nedima. Na birçî nedima. Yadê ji xwe di vî gundî de gotin dayika yekemîn di vî gundî de tu yî. A. Em hinekî vegerin dîroka gund. Çend eşîrê wê ne? Ji kengî ve ev gund ava bûa? Keda we weke dayîk di vî gundî de dikaribê hema em jî tecrûbê xwe ji we bigirin? Kerem ke yadê. Enî kînga ava bûyê. Ez nizam çend salê vî gundî ava bûyê ji lê ma nizanim. Hema tiştê werê bîra te yadê. Yanî çend eşîrê wê ne? Ji kengî ve? Çima ev nav li vî gundî bûa? Çima ev nav lê bûyê? Wexta ku hat gund ava kirin. Gund ava kirin. Mala bavê min û malek di. Min jê digot mala Têlo û mala Xelo jî kê nehatibûn yanî ev wekara dibê mala Xelo ji wan meztir bûn yanî zilamê wan pir bûn. Îca van her du mala hat ji xwe re ava kir av tal bû. Wala ca min digot Di wekalkê de diket bîrê, diket bîrê ez tije kulî dibûm, kulî nas dikin. Tije kulî dibû heya firqe kav da me. Gişt ava zer bû. Ava wê jî tehl bû. Na ava vê de şêrîn e. Şêrîn e. Eh. Erê wala. Yanî kulî bi ser avê diketin û ew ava xwe jî jê kar didan. Îca me jê vedixwar. Digot me vê jê vedixwar. Û tu nexweşî jî hingî nebû. Tu nebû nexweşî tu nebû lawo. Na wala nexweşî. Yadê ji xwe te got du me li vir bûn ev gund ava bû. Çima navê nakê dibêjin nêv? Yadê nêv wexta ava kirin ava kirin kes tune bû her du mal bûn. Got me kelpîç birîn li pişta gund. Got îca me mohreke hewlo dî mohr. Mohrek kulo dî navê muxtarê nêv Heme Şerîf e. Û yek welidî navê lawkeyê lê kirin. Navê wê. Navê lê û kirin Heme Şerîf. Kirin Heme Şerîf. Erê. Erê wele. Yanî ev jî dîroka vî gundî jî ev e. Eh. Yadê piştre wexta gund ava bû, te got du mal bûn, piştre ava bûn. Ev kesên hat vî gundî de û ê got ji gund jî çûne bajêr ji xwe. Hemî ji we her du malbatan e yan malbat nedî, eşîr nedî tevlî wa bûn, çawa bû? Yadê gelek gundî gelek bûn. Gelek li gund hebûn, giş çûn beled. Mala. Ew jî ji we her du malbatan e, wele eşîr nedî ne? Na, ne ji va malbata bûn, herek şiklek bûn. Ez xwe re hatibûm cem wan ava xelkê berê digot, Xwedê bi xelbên ba me li gund bin. Mala Xelo ne li vir bû lawo. Îca mala Xelo ji hatin ketinê çûn. Îca me evê diman giştik. Yanî êdî jî hemî ê di gund de ê li bajêr jî yanî munasebat çê dibin weke eydê wan a kê têne gund yanî. Ê bi xwedê ê ahlê wan hebe tên gund. Têne gund. Eh. Ê ahlê wan li gund hebe tên ba ahlê xwe ê tune be nayên. Belê. Ya dê civatê vî gundî ji xwe digotin dema berê li odekê hemû diciviyan yan dayik jî piştî karê xwe dikirin cihekî kom dibûn û ew civata xwe diqedandin. Ew civata dema berê yanî di roja me ya îro de maye li vî gundî. Dema berê ya dê êvarî giş zilam diçûn cem odê, berê oda axê hebû. Diçûn oda axê ji xwe lê rûniştin, çixarê xwe vedixwarin, mesele digotin, çîrok digotin. Û ê pîreka mesele cîranê hevdu bûn. Çend mal divê biçar ava hevdu, cîranê hevdu ji xwe re çîrok digotin, mesele digotin. Yekî zanîba çîrok bigota ew ê bihata mala wan, ew ê dikişa bihata lê guhdarî bikira. Yanî yekê digot û hemiya lê guhdar dikir. Niha di roja me ya îro de ev hê tişt maye yan jî yek bêjê êdî tirê hemî lê guhdar dikin? Ev tişt nemane yanî. Yanî em çilo wê civatê weke yek biaxivê yanî dayikek gotineka dema berê bêjî ev qa em dibêjin gênc in yan jî temenê wan nakê jî dor pêncehek ye. Wê li wê dayikê guhdar kin di qenaeta te de. Ew civat hê maye gelo? Na, na. Nemaye. Ana, ana, va ez ne, ez ne bo ya bi vî ebrî. Ez qala berê dikim bê na, na em berê zanin. Nebêj. Em berê zanin. Ê tu jî bêje ka tu jî ji min re bêje em berê zanin wa pirsa tu ji wa dikê? Ê ne dibê ew ew dem çû. Ew dem çû. Yanî em jî di kêliyê ew demê berê em jî dixwazin ew tiştê berê bimînin û hûn jî ji wa re bêjin. Ê ma ka berê nema tê. Erê. Nema Na wê tê. bê. Wê bê. Niha niha ez û te bi hevdû re di ma berê em behs dikin. Ew dem niha di nav destê mû te de ye û temaşevan jî li mû te guhdar. Ew dem xweş bû na. Erê ew dem jî zindî me ye yanî. Ya dê ji xwe deq jî ser wecihê te hena, ser destê te hena. Yanî weke çîçeka ser destê te deqandina. Em karin pirsê xwe jî bikin, emrê ve deqa çiqas e, ji kengî ve te destê xwe, wecihê xwe te deqandina. Em hîn za em hîn ne me 15 sal nekiribûn me deqandin na. Erê. Em zarok bûn, li cem hevdu rûniştin, keçik bûn. Ba hevdu rûniştin, me hevdu deqand. Yanî vê ahlê xwe jî. Yanî niha deq jî çûn. Erê deq jî çûn. Ew jî dibê dema berê bû. Erê. Ya dê min gelkî kêfxweş bûn. Bi rastî jî destê me ji civata te nabe. Ew heca ku tu çi wê da û ji xwe îro jî hecacî Niha li ber tewafê ne, îro jî li cem girê Erefê ne. Em vê eyda xwe li te jî, li wa jî pîroz dikin û em dibêjin Xwedê Teala heca te jî û ya wa jî qebûl bike înşeallah. Tu ji bo wî dayikê ku îro li ber tewafê ne di girê Erefê de bi gir ve hilkişên û hemî bi rojî ne. Tu ji bo wî wa dayika çi dibêjî ya dê? Ê Xwedê qebûl bike. Saxbî. Xwedê Teala ya te jî qebûl kê û zor û zehmetiyê te wexta tu çûyî hecê. Tu heme karibê kurd jî bênê ser ziman. Ez zanim min tu westandî bes wexta hûn çûn we hec pîroz kir. Karibê hinekî bênê ser ziman ya dê. Ê bi Xwedê wexta me pîroz kir. Em çûn me şehate danîn, qundire danîn û çûn hundirê wî. A hundirê terahê hewlo bû la wilo pirçan wilo bû. Wilo dirêj bû û te li nerî wilo xweş tê bigota cinetê. Erê welleh. Yadê tu bi tena xwe ji malê çûyî yan jî kî bi te re hat ji xwediyê te? Zanin layê min ez birim Şamê kirim teyarê. Kirim teyarê û layê min î dil Siûdiyê bû. Siûdiyê bi hat pêşiya min ez birim. E. Ez birim mala xwe. Mala wî Siûdiyê bû. Ez pîreka ew pîreka xwe Siûdiyê bûn. Ez birim mala xwe li mala îmam ez mehekê li wir mam. Ez sibatê çûm adarê hatim. Xwedê Teala heca te qebûl kir. Xwedê Teala zarokê te. Zehmetiyê wê derê ji xwe dibêjin cewê wê dê germ e. Ger na xweş e. Xweş bû. Ê germ jî heye ê cemidî jî heye. Em li ser behrê Îbrahîm li ser behrê bû. Yanî te hemû di nava wê de qedand yan jî tu çûyî cih na Xwedê la em her her pêncşem Îbrahîm em dibirin li ser behrê. Erê. Ji ber wilo te zehmetî jî zêde nekişand. Em dibirin ser behrê. Îca ebak ji min re çêkiribûn digot bera kes te nebîne. La wela em neelimîne. Em neelimîne eba. Îca li pîrekayî vê de dirû digot nigê te wa derketine. Nigê te derkete. Nigê te derketine îca pîrekayî bi derziyê bi giş dirût li min. Erê welleh. Ya dê em jî kêfxweş bûn. Elhamdulillah. Xweş bû gelkî xweş bû. Derdiketin derdiketin îca nizam navê bêjim ag derdikevin te ji xwe re çolê. Derdikevin çolê navê çi yê? Seyranê e. Derdikevin seyranê îca tê her giş erebin û qurbancin û û ji xwe re kêfê dikin la ser behrê. Tu neri ser behrê ne giştik. Erê welleh giş ser behrê ne. Hemû jî ebayê wan li wan e? Ew jî ebê wan li wan e, veşartînê ta tal ew jî ji xurcî çêdikin, talday xwe li ba pîkava xwe çêdikin tê de ne. Bes di nava dibêjin şert û şirûtê hecê hene, hemî jî tevlî hev in. Wexta hecê pîro wexta diçin Kabê tewaf dikin, wexta Erê giş tercîmê ev tiştê wilo hemî di nav hevdû de. Erê pîrek û zilam giş Hemî di nav hevdû de. Giş nav hevdû de ne. Ê te di wir de kê alîkariya te kir heta destê te gihaye yan jî te hec pîroz kir, te tewaf kir? Lawkê me û pîreka xwe ya di zarokê wî hebûn. Zarokê xwe gihane wir jî. Erê gihan wir jî hatin hecê û ew jî. Ew jî gihan wê derê û me carê li dora hecê çûn û hatin. Em li dora heft carî çûn û hatin. Xwedê qebûl bike. Xwedê Teala da birê te bihêle. Em jî kêfxweş in. Bixwaze dawiyê de. Wela xweş e. Lavê te şikîr hene. Ji bo hecaciyê me got îro dayikê me, bavê me li wê derê ji bo wê tu çi dibêje ya dê kerem ke. Çilo? Ew kesê got îro eyd e jî, siba eyd e De Xwedê û çûne heca xwe jî. Tu ji bo wê çi dibêje silavê te şikîr hene kerem ke ya dê. Xwedê hecan qebûl bike û bi silametî bên nav ahlê xwe û bi silametî vegerin. Gelek spas ya dê. Em jî dibêjin malî ava ji bo her tiştî em te spas dikin. Car dî em eyda te pîroz dikin û em dibêjin heca te jî Xwedê qebûl bike. Xwedê birê te bihêle. Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî me gera xwe îro li gund Bi dawî kir, em çûne cem dayikê xwe, dayikê me qala dîroka gund kirin, qala karê xwe yî dema berê rojê eydê hemî ji me re anîne ser ziman, em jî ji bo yî beşdarbûna we we sipas dikin ku heta vê deqê jî we karê xwe ji me re veqetan, niha jî em ê xatirê xwe ji we bixwazin, heta heftiya bê em ê cardî li pêşberî we bin, niha jî bi xatirê we.